Dezgeha Xêrxwaziya Pizîşkên Kurdistanê berdewam e bi pêşkêşkirina alîkariyan ji bo koçberên ku ji ser mal û milkên xwe reviyane ji tirsa rêxistine DAIŞ'ê û karîn wê û karên wê yên hovane û piştî ku gelek alîkarî pêşkêşî koçberên Êzîdî yê ku ji herêma Şingalê reviyane careke din rabû bi şandine tîmek ji pizîşkan ji bo devera Sirûcê ku niha meşextên bajarê Kobanê li wir neştecî dibin ji bo xizmetkirin û dermankirina wan koçberan. Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Pizîşkên Kurdistanê Doktor Viyan Yûsif li gel me ye li stûdyoyê. Doktor tu bi xêr bê. Spas, zor spas. Doktor berî du roja hûn ji Sirûcê vegeriyan hûn û tîma xwe. Tu ji me re behsa vê serdanê bikir û li wê derê çi kir? Berî her tiştî em xembar in bo bajarê Kobanê û bi taybet em xembar in bo miletê Kobanê. Tîma me beşek li wê dê ma, beşek vegera. Tîma me berdewam e. Çûna me bo bi hawara miletê me li bajarê Kobanê wekû tîm, tîmekî pispor me bero wê dê ve em çûn. Hûn çend bûn? Hûn çend kes bûn? Doktorê çi bûn? Em pênc doktorê pispor bûn li hemû barî de gel me hebûn. Piraniya doktoran li Kobanê li pêşwaziyê bûn. Dora 70 doktor. Têkiliyeke baş me bi hevdû re çêkir. Li gel doktorên Swêdê, Yekîtiya Doktorên Swêdê yê Kurd li Swêdê, ew jî me re bûn bi rastî. Doktora Nemam serkêşiya wan dikir. Me wekû tîmekî doktoran li wê derê damezrand bi navê Doktorên Pizişkên Bê Polîtîk. Da ew astengiyê ku li wê derê ketine pêşiya me pêşerojê de nemênin. Belê, karê vê vê lijneyê çi ye ku ava kirî li wir? Ev komîte kar kar dike, karê berdewam e. Gund û gund em di nav miletê xwe de digeran. Gelek di nav mizgefta de bûn, gelek di embara de bûn mixabin. Piraniya wan jî di nava gundê Em bêjin Kobana Bakur, Kobana Serxetê li wê de belav bûbûn. Belê. Rewşa wan li wê derê çilo bû doktor? Yanî te xelkê, te xelkê te dît Rewşa wan a nayê wesifkirin. Rewşa wan ne kêmî rewşa miletê me yê Şingalê bû. Me hişta birînê me yê miletê me yê Şingalê me birîn sax nekiriye, merhem nekiriye. Birîneke kûrtir û dûrtir li Kobanê dest pê kir. Rewş pir xirab e. Rewş Baran ser we de hat dema em çûn. Piçûkê me hemû singa singa we têşe dikuxîn. Pîr û kalê me dermanê wana nemabû. Çi însulîn bê, çi dext bê, çi êşa pişta bê yanî derman nemabû, ji binî nemabû. Belê pêwîstiya we bi bi çi hebû bêhtir yan jî we derman we temîn kir doktor? We ji ku anî kî piştevaniya we kir? Me dema em çûn beşek ji derman Hikûmeta Herêmê Kurdistanê bi taybet Ofîsa Kak Nîçîrvan li wê derê peyda kiribû bo me ew kirin û dema em çûn jî bi rastî em çûbin wekû hem alîkarî jî hem em bizanibin pêşerojê em çi kar bin xizmeta miletê xwe bikin. Me bangek li wê derê kir li bajarê Mêrdînê Tevgera Ciwanên Kurdistanê yê Bakur alîkar bû bi me re bi serokatiya Kak Serhed Mêrdînê. Niha beşekî baş derman peyda dibe lê pêwîstiya me bi her hebekê bi her derziyekê ku ji çi welatî bê çiku barekî pir giran e yanî ne yek û du ne. Belê. Bêhtir hûn wek rêxistinek alîkarî hewar çûnê ya pizîşkên Kurdistanê pêdiviya we niha bi çi ye? Yanî hûn çi dixwazin ji bo pêşkêşî wa xelka bikin? Ew çi dixwazin li wir? Çi ji wa re pêwîst e ji derman? Ji wa re ne bes derman pêwîst e. Dema ku em bêjin Bakurê Kurdistanê Yek kamp hatiye damezrandin ji bo miletê me yê Kobanê. Ew jî 5000 mirov tê de ye. Nêzîkî navbêna Urfayê û Sirûcê de ye. Lê piraniya milet li belav e. Ji bo tevgera me bi pêş ve biçe em palpiştiyeke mezin ji Hikûmeta Herêmê Kurdistanê û taybet Rêzdar Kak Nêçîrvan dixwazin ku ev derfet bi hikûmeta Tirkî re Bo me were vekirin em bikaribin bêhtir xizmeta miletê xwe bikin li Sirûcê li Belê. Li wir li Sirûcê niha tîma we çi karî dike hûn ê berdewam bin tê de heta kengî? Tîma me berdewam e. Tîma me gund gund digerê. Heta axir nuqta jiyana me heye wekû pêşme wekû pêşmerge wekû şêrvan e em ê di xizmeta miletê xwe de bin. Belê baş doktor eger tu bixwazê tiştekî dawiyê de bêjê li ser wê derê. Gotin zor in, ez dixwazim gotina dawî bibêjim. Belê fermo. Çend bajarê di Kurda divê topbaran bibin ji aliyê va dezgehê terorîstî, ji aliyê va kesên nehezê mirovayetiyê. Çend bajar divê werin topbarankirin, çend milet divê werin koçberkirin heta em Kurd bi yek bin. Yanî îro dem dema em bi yek bin. Her kes gor taqeta xwe, her kes gor karê xwe alîkariya miletê xwe bike. Bi taybet em bajara û gunda ji dest didin, bila miletê me, zarokê me, biçûkê me, dayik û bavê me ji dest neçin. Bajar wê di cihê xwe de bimêne. Rojek ji roja em ê vî bajarî her vegerênin, vî gundî em ê her vegerênin çiku em xudan heq in. Belê. Belê zor spas Doktor Viyan Yûsif Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Pizîşkên Kurdistanê tu me re amade bûyî. Zor spas. Spas bo wan.